Em dixwazin eyda me xweş bî, zarokê me vegerin, weke gotîm kêfxweş bim zarokê xwe. Weke gotîm her du xitiyar tenê mane. Wey lûye do ne û stê ne zarokê we seyê çûne. Xwedê eyda berê jî tişt biha bûn ev jî biha ye. Mana me zerwa lev kir. Xwedê tişt biha ne lawo taqeta em ho nakişênê. Em ho feqîr e, em ho weke kurê gotî kurê vî welatî ye me ne wilo. Xwedê tişt biha ne. Xwedê xweşbûna eydê berê jî xweş bû niha jî xweş e lê bes hingî tişt biha ne ji xelkê nayê bikirin. Ma ne rastî xweş e la. Ser çava hûn hatine. Berî her tiştî çîroka kurdî heye, mesele kurdî dibê sal bi sal xwezî bi par e. Yek li cem hebû çavê wê kwîr bû. Sibeha radibû şelêq digirt nema dît. Got law roj sal bi sal xwezî ro bi ro xwezî bi do. Eyn wilo bi serê me hatiye. Tev baran gelek hatiye wê mûsim gelkî jî baş bi. Bes ev dolarê bilind bû ev rewşa em tê de xelk gelkî perîşan in û xwe nikarin tişkî bikirin. Rewş gelkî nexweş e. Par bi gelkî jî sal çêtir bû, pêrar ji par çêtir bû. Ev sal bi sal wek mişwar got Xwedê ev muxtasar. Wellahî ewel şî eyda çûyî gelekî xweş bû. Em kêfxweş bûn gelekî xweş bû. Bes ev eyda niha bi ser me de hatiye. Esîrê me gelek hene. Şehîdê me gelek bi ser me de tên ê ku esîr bûn navê wan ji me re tê. Em gelekî pê têşin û kenin û ev rojê ku bi ser me de derbas bin ne eyd e û heta ev şehîdê me û ev esîrê me di destê wan de bin eyd û pîroz cem e çênabe betaten. Telebê me ewel şî esîrekî me li destê wan de nemênê. Ev ya herî muhim e li cem e ev yek. Ya di duwa şehîdê me Li wê dê jî nemênin. Divê em zanibin şehîdê me çi li wê dê heye werin li vê dê em dayikê em wa bibînin. Em mezelê wa bibînin. Dayikê wan e kê tirmê şehîdê xwe bibînin. Zarokê xwe bibînin û ê esîr jî em dixwazin werin berdan ji bo ku wê rojê li cem me eyd e, pîroz e û ew roja xweş e. Û li cem me em tiştê ku em dixwazin, em dixwazin kurd zanibin û Em gelkî hatine xebandin û em gelkî pê şan û xiyanet li me bû û em dixwazin Kurd destê hevdû bigirin û hey ji welatê xwe hebin û hey ji miletê xwe hebin. Ji ber ku miletê wan kê gelkî muaneta dixwê, gelekî êşê dixwê. Keva tiştê ku biha bûne, keva tiştê ku miletê ku mesela bi ser me de tiştê ku bi ser me de hatiye miletê me gelkî pê êşaye, feqîrbûn nav alemê de heye. Hê alem dawa yanî ser esîrê xwe, ser şehîdê xwe digirî. Em ji bo eydê em in dibêjin te fêm kir ez jî weke welatekî ji vî bajarî me te fêm kir şûnha em gelkî bi kêfxweş in ku ev îsîrê me hatine berdan eyda me bû du eyd yanî kêfa me gelekî dike ev îsîrê me yê ku hatine girtin 4-5 heyva di nav destê wan naka de bûn. Weke ne weke waqa 14 salê ku derbas wî weke berê te fêm kir şo piştî ev hikûmeta ev rejîma ku nû hatiye jî piçekî îxtîlaf xiste wedayê îqtîsadî de ne weke berê yanî berê wextê îqtîsadî hê wexta nîzamê berê bû weke ve çaxa dolar 12 13 û tişt arzan bûn yanî weke madê mazot û tiştê wilo alemê li ber xwe da rewatib hebûn yanî weke fon mafonê wana kabûn ew fon jî nemane yanî Weke berê nema diqedê yanî te fêm kir çi îsal hereket kêm e du roj sê roj mane ji eydê re hereke nîne ji ber çi ji ber fonê alemê nîne yanî heta zîraet jî niha yanî li gorî dibêjin li gorî sera danîne mesrûfa xwe dernaxê alem wedeyê wan naka ne gelekî baş ji wexta ev rejîm hatiye wedeyê Sûriyê hemû ne baş e yanî ji ne bes li Qamişlo li her deverî ne baş e.